باش خوندەکارین هێژا ئەمێ ئیرۆوانەیە خۆبەردەوام بکەن دە برانشی ئەڤنیگاریەدا پرتوکە ڕەفا ناوین ددو شخواد ئەم گەشتە بوون وانایە ئا چارەم ji vê beşê beşa parzemîna Asyayê ev beşa parzemîna Asyayê beşa Asyayê me ev wana dawiye jê wana me îro ser çalakiyên ê mirovî û aboriyî di vê parzemînê de şixweya xwendekarên hêja wek kê em zanin parzemîna Asyayê mezintirîn parzemînê ê cîhanê ye parzemîna a herî mezin a rûbera wê na herî fire he li vir jî şixwe em karin bêjin ê şêneyê wê na jî ê herî pirin ev parzemîna hanê parzemîna a pir şênî ye ji nav parzemînên cîhanê tevahî şîneyê wê na hejmarê şîneyan li gorî 10,000 û 4 milyar kes li vê de xwendekarên hêja şixwe ev li gorî serjmêreya 10,000 û 4 milyar kesin hejmara şêneyên wê na hejmara şêneyên parzemîna Asyayê şixwe wek em zanin şênî li hin herêma pirin li hin herêma kêm jî li gorî belavbûna van şîneyan em karin herêma dabeş bikin sê herêm li cem me herêmên ê pir şênî hene û ê navîn şênî û yê kêm şênî melê li vê de herêmên ê pir şênî em bêjin weke Rojhilatê Parzemînê û Başûrî wê na ev herêmên hanê pir şênî ne beşa a di duayan herêma a di dua ayê navîn şênî li cem me peravên ê Rojavayê Parzemînê û ji xwe deştên ê lêmiştî jî ê li dorê çeman deştên ê lêmiştî ev jî navîn şênî ne a sisiya kêm şênî herêma a kêm şênî em karin bêjin vê de li Bakur Sîbîryayê ji ber ku pir sar e şênî lê kêm in li cem me ê çiyayî herêmên çiyayî herêmên çiyayî jî kêm şênî ne her wiha jî cihê beyabanî ne weke em bêjin li nîvgirava beyabana nîvgirava a erebî beyabana a got nîvê parzemînê jî dirêj dibe ev kêm şênî ne ev hersî herêmên ê li gorî belavbûna şîneyan bû me got herêmê ê pir şênî herêmên navîn şênî û herêmên ê kêm şênî bûn li vir xwendekarên hêja an heka hevre em hin berhemên vê parzemînê em nas bikin vê çi berhem lê peyda dibin çi berhem lê hene pêşî berhemên ê binerd em binerin vê çi berhemê binerd lê hene cem me gaz a xwezayî û petrol û gaza xwezayî li ku de peyda dibe bêtir li kendava a erebî li Kurdistanê li Sîbîryayê cem me petrol û gaza xwezayî peyda dibe berhema a ê a bingehîn jî ê binerd li cem me elmas û zirîç heye elmas û zirîç jî li Sîbîryayê peyda dibe ev jî berhema bingehîn li cem me zêr û hesin bafûn û nîkil û mengenîz jî heye ev ya li Hindistanê peyda dibe her wiha jî li cem me krom heye krom jî li Pakistan û Efganistanê peyda dibe ev hin berhemên ê binerdibûn ê bingehîn ê got parzemîna Asyayê de peyda dibin şixwe bi parzemîna Asyayê parzemîneke dewlemend e ji aliyê berhemên ê binev her wiha jî kanza jî lê pir hene kanza mîna cem me uranyum lê peyda dibe em karin bêjin ew dewlemendtirîn parzemînên cîhanê ye ji hêla berhemên ê binerd û ji hêla kanzaya ve jî ev me hin berhemên ê binerd me nas kirin li vê de ka hevra xwendekarên hêja em binerin bê çandinî li vê parzemînê de çawaye çandinî di parzemîna Asyayê de bera ser vê nexşeyê de pirsgirêkim rûberên baş fireh di parzemîna Asyayê de di çandiniyê de tên kar anî em karin bêjin dora 5 milyon kilometr da 5 milyon kilometr dan an jî em karin bêjin rêjeya wê na 20 ji sedî ev ya rêjeyeke mezin e ne rêjeyeke kêm e ev rêjeya hanê çi sedema wê nayê got ev
روبرن باش فره جروبرا پارزمین آسیایی دی چاندنیه ده تیم کار آنین جبر چه هلبت صدمه وی هن که ام ناس بکن صدمین ای کارانینا روبرن ای فره دی چاندنیه ده چه نگلو یک جه چاندنیا خونتارن ای چیایا جمع مینا چیاین ای ژاپونیای چیاین اندونیسیای و هر واجی چیاین ای یمنی جی اویا دی چاندنیه ده کار دینن شو اویا دی چاندنیه ده ریبازه که تایبه جیر هیا امجد ویژن ریبازه چیکرنا پیپلکا لویدا تیم کار آنی سدم آدو یم جی چیه سدم آدو یم جی راکرن و برینا دارستانا لویدا داران دبرن شونا وینا چاندنیه دکن امکان ویژن بیتر لوکیدا لمالیزیای و اندونیسیای ریبازی تیم کار آنی اف هر دو ریبازن ایگو ام ویژن دبس سدم گو افرو برین فره د پارزمینه آسیایی ده تین کارانین یاب کرهاتی چاندنیر الویدا خندکارن هجا ام بهفرجی که ام بنرن هن برهمین ای بنگهین برهمین ای چاندنی ای بنگهین د پارزمینه آسیایی ده ام بنرن به چه جمعه شوه دری بازی ای چاندنی هنه بجی و آوی اف هر دو ری بازی دوی پارزمینه ده بکاردینن کام هن برهمین ای چاندنی این سرکه یان بنگهین جی ام ناس بکن یک جی جمع برهما بنگهین برنج اویا برهما تیماری یا بنگهین پارزمینی در رجای وینا جسدی نوت دویا او رجای که باش یعنی رجای که گلکم رجای شوی آبرنجه یا جهانی نوت و دوی چه صدا ماوی او رجای بلند کو برنج وی رجای دتی چاندنی د پارزمین آسیایی ده جبر مرجین گونجاو مرجین گونجاو وقت چه وكل جمع آف باران هر واجي لا اگر ماهي يا بلنجي جبرنجي را گونجا بهتر لوكيدا تي چاندن برنج لچيني او لهندستاني لاندونيسيا يجي برنج تي چاند جمع يا دويم برهما دويم چاندني يا بنگهين جمع كوچوكا خزاي جي ريجا يا وينا جسدي نوت برهما كوچوكا جهاني لفيد امكان بيجن خدكار هجا د ماليزيا ده و اندونيسيا ده كارانينا وينا باش كتيه گرينگيا وينا نما او نما هي وكبري نما پرگرينگا بيتر نما كارتين چما چسدا ما وينا لفيد اجبرگ كوچوكا چيكري بيتر بكارتين ج افزاي الجمع چاجي هيا برهمه گرينگا لفيد جبر همي چاندنيه رجايا وينا جسدي نوتا چا چینه لهندستاني و سریلانکای تی چاندن دوتن رجایا وینا جسدي شست و چاره او جی بیتر جمع چینه لهندستاني و هر واجی لترکیه تی چاندن گنم گنم جی شوا برهمه که چاندنی گرینگه ام کان ویژن دخلودان تیماری هری گرینگ دوی پارزمینه ده رجایا وینا 35 صدی شو د پرانیا ولات نه پارزمینه ده تین چاندن پامبو جمع اوجی رجایا وینا صدی پنجیه جه برهما جهانه اوجی بیتر ام دبین الچینه ل هندستانه و لکردستانه جی تی چاندن افهن برهمن ايه هري بنگهين بون برهمن ايه چاندني ايه بنگهين ده پارزمينا آسياي ده الجمع ما گوبرنج كوچوكا خوزاي چا توتن گنم و پامبو بره الويدا خوندكارن هجا كأنا عم بهفره نم ناس بكن كدي كرنا لاوران بيچ لاور تين كدي كرن ده پارزميني ده شو لاورين ايه جور بجور تين كدي كرن ده پارزميني ده مينا جمعنا بزن لروج آواي پارزميني هر واجی دوش خواهم همزانن لهرمی ای بیابانی بیترتین کدی کرن چیلک جی دشتان تین کدی کرن و شخوا خندکار نجا شخوا ماسی گریجی پر پیشکتیه د پارزمین آسیایی ده بیتر ام بیجن ژاپونیایی و لچینه ماسی گری پر پیشکتیه پیش سازی و کانزا پیشی آنا وک ام تماشات کن اف تابلو یهانه جماره هن کانزه دیار کرنه هن کانزه
و شو رجايا واناج رجايا جيهاني بيش صديق هاي سي وهن اف ولاتين ايجو ابن جهين ايجو برهم دايني تكن دفاع كان زايدا وهن كانوا شو ليفا جالن ده برتوكي جوارا ديارا پیشەسازی جی gelek welatên ê vê parzemînê pêşketîne li warê ê pêşesaziyê de. Mîna Japonyayê, li cem Çînê, li cem Kuryaya Başûr, Endonîsyayê ev welatên ê pêşketîne ji hêla ê pêşesaziyê de. Şo gelek amûrên em bêjin pêşesaziya çi dikin? Cem çi pêşesazî di parzemîna Asyayê de hene? Gelek pêşesazî hene weke çêkirina otomobêlan. Çêkirina otomobêlan amûrên ê elektrîk, amûrên ê cem elektronîkê jî li vê de çê dikin di vê parzemînê de. Gelek hin welatin jî hene xwendekan hêja me ev em şwar bêjin vê agahiyê jî welatin di vê parzemînê de hene welat ego enerjiya a nuklerî bi kar dînin. Mîna Çînê cem Çînê enerjiya a nuklerî bi kar dîne cem Kuryaya Bakur ew jî û Japonyayê ev ya enerjiya a nuklerî bi kar dîne. Cem ev jî pêşesazî kan habhevre em veguhestinê veguhestin vê parzemînê de çawayê. Veguhestin di parzemîna Asyayê de em karin dabeş bikin sê beş, cem sê beşin. Veguhestina a deryayî, veguhestina a bejahî û veguhestina a ezmanî. Veguhestina a deryayî bêtir ya herî tê bi kar anîn di vê parzemînê de veguhestina a deryayî ye. Çima çi sedema wê şwa hin sedemê wê nahene yek jî ji ber peravê wê na em dîwok dînin peravên ê parzemînê dirêjin. Sedema a duyem jî pir girav di vê parzemînê de hene. Pir em dibînin girav jî lê pirin ji ber vê yekê bêtir ji mer cem veguhestina a deryayî kar dîne. Sedema a sisiya jî sedema siya em dibînin piraniya welatên parzemînê beravî ne. Wek em bînin dor pêşkiriye bi avê. Sedema a çarem jî pir tengav jî lê hene. Em bêjin ji were mîna tengava a Melqayê li vê de ye. Tengava Melqayê. A Hırmız li vê de. û ya Babüsselam jî li vir dikevin. Ev hin tengavên ê vê parzemînê de. Ev her çar sedemên ê got dihêle bêtir veguhestina a deryayî bêtir tê bi kar anîn di parzemîna Asyayê de. Ev beşa a yekem bû ji beşên ê veguhestinê me got beşa a duyem cem veguhestina a bejahî. Di vê de ev a bejahî ji xwe kêm e ne pêşketî ye di parzemîna Asyayê de. Em karin bêjin ji veguhestinê a bejahî jî riyên ê bejî û cem riyên ê trênê jî lê heye parzemînê. Beşa a sêyem veguhestina ezmanî. Veguhestina ezmanî jî ji xwe balafir çalakin de hundirê parzemînê de jî û ji derhîwê ya jî. Ev hersî beşên ê veguhestinê wan. Veguhestina a deryayî ya bejahî û ya ezmanî. Li cem me talî bazirganî di parzemîna Asyayê de derkerîn û derfirotin. Ji xwe derkerîna wê na heyberên ê got zêdeyî parzemînê ve difroşin. Mîna em bêjin otomobêlên amûrên ê elektronîkê, amûrên ê elektrîkê ev ya difroşin. Ê em bêjin derkirîn, ê derkirînê em bêjin berhemên yan jî heyberên ê kêm di parzemînê de ji xwe dikerin ji parzemîna Ewropayê û ya Amerîka Başûr dikerin. Mîna cilan û ji xwe hin jî ji cem heyberên ê tîmarê û çek wek me got. Ev li vê de bazirganî jî ji xwe em bi vê awayê xwendekan hêja wana me bi dawî bû. Em hîştine dawiya wana xwe serkeftinê ji war dixwazin. Tawaneyeke nû bimînin xêr û xweşiyê de.